Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvanê xwe birêz Neşet Zaza endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş birêz Neşet spas ji bo beşdarbûna we. Me dît ku duh hûn wek enekesê we du daxuyanî belav kirin em ê ser her duyan behs bikin û biaxivin. Lê di destpêkê de ez dixwazim bizanibim li ser çi esas û bingehê Kanala Rûdaw ev nûçeya vekişana we ji Îtîlafê belav kir. Destpêkê de silav û rêz bo we û hemî temaşevanên we. Bi heqîqet yanî ew bi daxuyaniya hana ke em bi xwe jî matmayîn an ji ber wê daxuyaniya ku li ser malpera ya jî ew nûçeya ku li ser malpera Rûdawê derket. Tevî ew nûçe jî hê nîro bû telefonek bo me hat ji berpirsê Rûdawê ofîsa Rûdawê li Kurdistana Sûriyê ji me re gotin nûçek bi vî rengî anake heye me bi xwe jî tekez kir me got ev nûçe anake tu rastiya wê nake tune û ew nûçe we gotî şaş e û ne bi cihê xwe de hatiye û ew Nêzîkbûn ya jî ew tefahumatên siyasî ku di nav mava xelkê hate, ebeden ne ji qenc û ne ji nêzîk ku gotî nêzîkî vê meseleha nakê nebû ev tu rastî tê de nîne. Lê tevî wê jî bi heqîqet em êvarî hew me dît ku ev nûçeha nakê di gotina saet 17 ya Kurdistana Rojava de hat derketin. Yanî tevî Bo wê jî wekî bo wê jî wekî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye me bi xwe jî wekî tewdîhek li ser malpera xwe derxist. Her wiha Encûmena Nîştîmanî Kurd ew tewdîha ku derxistî dixwest zelal ke ji xelkê xwe ino ev nûçe hana ke tu rastiya wê nîne û dixwest xelkê xwe jî agahdar ke. Me got jî wextê ku heqîqet daruretek hebe mesela nêzîkbûna Kurda Kurda jev re ya jî di etrafên siyasî Kurdî ku Ev mesela hinekê bikeve xizmeta kurdî de rokê jî em ê li ser wê nakê nemînin sekinî ku ev mesela hinekê wextê gotinê bikeve xizmeta kurda de lê tenê mebest civata îtîlafê li dar e û mebest wek gotî ev danûstandinê hinekê bi rê ve biçin û ev nûçeyê hinekê ên şaş derkevin êma em xwendinek dî jê bibînin. Belê. Yanî birêz Neşet tevî ku Rûdawê peywendî bi we re kir we ew nûçe red kir dîsa jî belav kirin. Belê saet ez tekez dikim li ser vê saet 11 min bi xwe şexsî jî berpirsê ofîsa Rûdawê li Qamişlo dît û min jê re tekez kir evaya ne rast e lê tevî wê jî man berdewam li ser wê mesela. Belê. Birêz Neşet eger em behsa civînên we bikim William Roback tu carî ji we xwestibû ku hûn ji nava Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê derkefin, ji Îtîlafê derkefin? Ku ava yanî ji her kesekî re diyar û ji her kesekî re zelal e ku heta vê retayê Amerîkîn helwestê xwe didin diyarkirin û daxuyaniyên wiha jî zelal in dibêjin atrafê siyasî yê Kurdî hemî nêzîkî xev bibin cihê wayî herî dirust di nav opozisyonê de ye li dijî rejîmê. Ew bi xwe jî Destpêkê de heta weke îro dibêjin du teref hene, terefek jê opozîsyon e, terefek jê nîzam e. Bo wê jî îro roj danûstandin ya jî guhertina Sûriyê bi du terefa ve girêdayî ye, opozîsyon û nîzam. Ev zilhêzên mezin piştevaniya diyar e, piştevaniya we gotî opozîsyonê dikin. Li hemberî rejîmê em nabêjin hevalbendê rejîmê tune ne, lê hevalbendê rejîmê jî diyar in ku kî ne û li ku ne û bi çi rengî ne. Êma ev îro ev terefê bi taybet Amerîkî û Fransî û Brîtanî Ê ku vê destpêşxeriya hanakê bi rê ve dibin, didine diyarkirin ji destpêkê de heta wekî niha ku ev destpêşxerî bikeve bin xizmeta xelkê Sûrî bi giştî de û bi taybet û Kurd jî bi taybet de. Bo wê jî dibêjin ême em hez dikin ku win di nav opozisyonê de bin. Lê kedek bê bêsobayî ev opozisyona hanakê ferah bibe, ew opozisyona hanakê li gor xwestek û mercê xelkê Sûriyê bo şoreşa ku bo wê kirin ev tiştekî dî ye. Lê ema Ev ya ebeden tu rastî jê tune. Belê. Birêz Neşet, derbarê nûçeya gihiştina rêkeftineke dawî di navbera we û PYD'ê de, dixwazin tu bêhtir ji me re zilal bikî ku hew ew nûçe jî li ji aliyê Rûdawê ve hatibû belavkirin. Qet heta vê vê rate yanî ast vê vê hêlika ku em tê de ti rêkeftin tune ne. Hin tefahumatên siyasî hene. Danûstandinek heye ew danûstandina hene ke em hez dikin ku bigihê rêkeftinekê lê ew danûstandin li ser sê xala ye li ser sê beşa ye. Beşek jê girêdayî ye bi meselên siyasî ve, dîtina me ji rejîmê re, dîtina me ji opozisyonê re, xwesteka me di Sûriya pêşerojê de, xwesteka me bo mafê miletê Kurd di hundirê Sûriya de, ev ya di beşên siyasî de ye. Beşê dî girêdayê beşê leşkerî ve û beşê rêveberî ve, bi mana îdara û eskera. Ev her du beş wek gotî hê qet em nêzîkê nebûne. Li cem me ji derveyî ve her du mesela jî meselek dî jî heye ji destpêkê de meseleyên. Manaxat ku gotî ava bibin zemînek peyde bibe ji bo ev danûstandin. Me ev danûstandin pir li ser we gotî me hin zemînek bi şûn xist û ewaya jî ji bo mesela girtiyên me yê siyasî çarenivîsa wa divê were diyarkirin. Ew bi xwe jî nuqteke heger ew nuqte me ji destpêkê de jî gotiye wana kê em çiqas danûstandin me bikin lê heger ew xala hanakê zelal nebe û dilê xelkê wanakê xweş nebe û heger xelkê wanakê nizanin Cihê va hevalê me li ku de ye, ev hevalên ku hatine girtin bi kêmayî em nizanin çarenivîsa wa çi ye, tiştek imza nabe. Tenê ev danûstandin dibin, em hez dikin ku ev danûstandin yanekê bigihin qonaxa xwe yî sereke, ew jî bigihê rêkeftinekê ku ew rêkeftin bikeve xizmeta xelk û xaka me de. Lê tenê li ser beşê siyasî hê me danûstandin kiriye, beşê rêvebiriyê û beşê. Hê taybet leşkerî hê em negihane tiştekî, ev danûstandin berdewam in û ew çîrokê hanakê tiştek nîne, ti rêkeftin niha nîne, tenê hin tefahumatên siyasî ne, ew tefahumatên dî hê nebûne û dar neketine û hê jî berdewam in di va mesela. Belê. Birêz Neşet behsa danûstandin û civînan kir. Di nava wan danûstandinên ku hatine lidarxistin, civînên ku hatine lidarxistin, Behsa vekişana we ji Îtîlafê hate kirin, daxwaz ji we hate kirin ji aliyê PYD'ê ve yan jî eger we nerînek we we dabe xuyakirin, bersiva PYD'ê û nerîna wê çi bû derbarê mana we di Îtîlafê de? Ez hez nakim ku ez bikevim Navaroka van civatê xa de û ez tiştê navaroka van civatê hanakê derxim ji ber ku navaroka van civata derket bêguman wê ev meselê hanakê gelek xerabî ji pay çêbin. Êma em hez dikin ku bi heqet ev danûstandinê ku çêdibin bigihin asta rêkeftinekê ku dilê xelkê me pê xweş bibe. Lê ez dîsa jî tekez dikim heger bi bîr û bawerî heger ev mesela hanakê Ku em bizanin ku bikeve xizme bin xizmeta xelke xaka me de û xelkê me de bizanibin wê cihê me li nav îtîlafê nebe. Lê ev tiştê hene ke heta vê kêlîkê nebûwa û nehatiye gengeşekirin jî. Belê. Di derbarê de yanî birêz Zaza armanc û mebesta Rûdawê çi bû? Dema ku nûçeyeke wiha belav dike nûçeyeke dûr ji rastiyê, dibêje ku ENKS'ê biryar daye ku ji îtîlafê vekişe û baregehên xwe ji bo ji Tirkiyê ji bo Siûdî yan jî Misrê Veguhêze. Mebest û armanca Rûdawê çi bû? Heqîqet em nizanin ku gotî mebest û armancî ya ê Rûdawê ya jî hind pişt Rûdawê ne. Yanî em hez dikin ku em jî vê fêm bikin û Rûdaw bi îdara xwe ve karibê vê nakê daxuyanî bike ji xelkê me re ew dikarin vê zelal bikin. Ême em nikarin lê ême wekî xwendina siyasî jê re em dibêjin bêhnek ji vê Daxuyaniyê tê. Em dibêjin we gotî li pişt vê daxuyaniyê hin tişt pişt perdê de veşartî hene. Mebesta xelkekî heye ku va danûstandinê ku dibin ya jî ew gotî ev levkirin û tefahumatên siyasî ku dibin bi rê ve diçin bi şêyayekî gelek xweş û baş dixwazin va meselê hanakê têvek bibin. Em dibêjin ev aya jî dikarê bibe va destpêşxeriyê ku berî niha jî dibûn xelkekî paşî we gotî hinekî destpêşxerî we gotî bi rê ve çûya kek Mezlûm û tefahumat çêbûn û hîwar li deverek eldar bû, nava me dît te dît sê çar destpêşxerî dest pê kirin, ew bi xwe jî bingeh ya jî îmtîdad ji vê mesela hina kire. Febitalî em dibêjin civata îtîlafê li dar bû, hin etraf nîhane dixwestin mesajekê bibihînin bi taybet yanî belkî naxwazin ku ev rêkeftin herê serî, dixwazin mesajekê bigihînin tenê va va danûstandina dikin ji bo gotî bigihînin meremê xwe ew meremê ku bi rastî xizmet Meta xelkê me tê de tune ye û hin tiştnî dî jî eger pişt perdê hebin bi heqîqet belkî em bêhnekê jê bikin lê em nikarin cezm bikin niha bêjin wela em xelkekî pê îtîham bikin em bê ew xwe ye ya ne ew xwe ye Rûdaw dikare vê nake tekez bike ji ber me bi xwe wekî şexs ji berpirsê Rûdaw re tekez kiriye ku eva ev nûçe ha nake tu rastiya wê nîne berî nûçe saet heft bi heşt saetan min bi xwe tekez kiriye lê tevî wê jî ev nûçe derket. Belê. Birêz Zaza, eger em behsa daxuyaniya we bikim, di di nava daxuyaniya we de hatiye behsa Lahor Şêx Cengî hatiye kirin, ew kesayetiya ku li Herêma Kurdistanê dimîne li Silêmaniyê. Yanî çima ew nav hate bi ziman? Tevî ku em dizanin ku Herêma Kurdistanê serpireştiya danûstandin yan jî civînên di navbera we û PYD'ê de dike. Rola wî Çi ye di di danûstandina di navbera we û PYD'ê de? Rast e, awaya jî me bi nav kir ji ber hin daxuyanî ji hêla wa de derket û bi taybet şexsê wî li vir li Darahanakê berî çendekê di da diyarkirin wek ino bi rastî jî ev xelk yanî ev Lahor rolek wî sereke di vê meselê de heye ya di va danûstandina de heye û roleke wî wek gotî îcab heye ku ji bo ev mesela hanakê bipeşê. Bi wê jî me xwest bidin diyarkirin ji xelkê re. Ne berî niha û ne aniha û ne pêşerojê jî ez bawer dikim ku rola waneke heye. Eger hatiban ev rola waneke berî niha li ku leyîstane wê berî niha leyîstin. Bo wê jî heta weke vê îro vê kêlkê ya jî vê radayê ava xelkê haneke taybet Yekîtî Niştîman ne ji qenc û ne ji nêzîk nêzîkî nêzîkbûna beşê kurdî nebûne bi taybet ême wekî encûmanî ya jî wekû tu terefê dî eger danûstandina wan heke bara hebin ew tiştek nîne lê bi taybet nêzîkbûna mala kurdî tu cara tu mubaderatê ceddî nekirine û dewrek wan heke jî ne bileks dewra wan heke selbî di Kurdistanê bi xwe te heye vêca ê bixwazin dewrek îcabî di nav me de bileyzin ev e ne rast e em dikarin hinekî bi şûn de vegerin dîrok nayê ji bîr kirin. Berê li xwe vegerin tiştên ku kirine û xiyanetên ku bûne û metabatên ku miletê Kurd xistine de aniha ew ê dewrekê bileyzin ku îro roj mala Kurdî saz bikin di hundirê Kurdistana Sûrî de ku ê jî em dibêjin hinekî ev heqîqet hane ne dûr ew tiştê ku derketî dûrî heqîqetê dûrî waqi'ê ku em tê de jiyan dikin bi wê jî dihate xwestin ku hin daxuyanî ku daxuyanî derkevê ta bizanibin ev nerastiya haneke li deverekê bisekinê û xelk bizanibe ku ew nerastî nerastî ye. Belê. Dawîn pirsyar birêz Neşet, li ser rûpela xwe te behsa te daxuyaniyek belav kiribû, ragihandinek belav kiribû, te tê de behsa mijara girtiyan kiribû. Tiştekî nû hatiye rûdan, tu kesekî nû, girtiyekî nû çarenivîsa wî ji aliyê PYD ve hatiye diyarkirin. Heta niha tiştekî wilo bi zelalî bi rastî jî di nava danûstandina de me ji hêla dî ve newergirtiye. Bo wê jî em hinekî danûstandinên dî çêdibin. Ev mesela hana ke her carekê her navî civatekê behs dibe lê em negihane ewa ku tiştê dilê me rehet ke ya jî dilê xelkê we nake rehet ke. Bo wê jî weger tiştekî bi zelalî nebe em ê nêzîkê wê nake nebin lê kengî bi zelalî bû gerek ew wê daxuyanî derxin bo xelkê xwe bêjin bê me ev kiriye ev bû. Ji ber vê de ev xelkê hanakê gihane vî mesîrî ha. Boyê jî em dibêjin evaya bi wa ve girêdayî ye. Em mehnîne pê wekî em xwediyê wan e, em xelkê wan e. Çarenivîsa derxistina çarenivîsa hanakê bo me gelekî giring e û bo xelkê wa jî giring e. Ji ber evaya di ber xwediya xwe de hatine girtin, di ber bîr û baweriyê xwe de hatine girtin, di ber qenaetê xwe de hatine girtin. Ji aliyê dî jî tê xwestin ser çi esasî ew girtine û ser çi esasî jî çarenivîsa wan ne diyar e û ser çi esasî jî mesîrê wan nake gihiştiye vê asta ku heta weke îro dûrî xelkê xwe ne, dûrî xaka xwe ne, dûrî pirsa miletê xwe ne. Belê. Gelek spas birêz Neşet Zaza, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûn û şiroveyên te.